Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Li ser navê Komîta Jineolojî konferansa me Jineolojiya yekemîn em dibêjin hemû xêr hatin ser çava hatin. Felsefeya me ew çend mane bar kiriye, bi rêz û hurmeta ji zanyarê pir de dest pê dike. Hewl dide ji lêgerînan di. Em wek Komîta Jineolojî destpêkê de xêrhatina we dikîn û du peyamên me ji derve hatine. Ya yekem em ê peyama ji Şengalê bixwînin. Peyama ji Şengalê. Em ji çiyayê Şengalê, ji warê Êzidxan, ji ji welatê Sitiya Est, Sitiya Nusra û Xatûna Felîxan, ji axa Bêrîvan û Cîlanan we bi hurmet û hezkirin silav dikîn. Konferansa we pîroz dikîn. Dibe ku em îro ne li ne di nav we de bin. Lê germahî, germahî, coş û kelecana nîqaşên we ji Mexmûrê heya Şengalê di dilê me de em hîs dikîn. Konferansa Zanista Jin, konferansa zanista ku ê jin bi xwe re giştî cîhanê mirovahiyê rizgar bike, ku yê ku vê riyê daye pêşiya me Rêber Apo, yên ku di berdêla vê riyê de canê xwe feda kirine, Şervanên Tevgera Azadiya Kurdistanê yên ku heta îro jî ji bo nefesekî azad em bistînin tevahiya temenê xwe bexşî vê sîstemê, bexşî vê zanistê, bexşî vê jiyanê dike ku jiyan we vere veguherandina jiyanekî bi rûmet. Em vê rojê û vê konferansê berhemê îro em li wana pîroz dikin. Mijara me ya yekemîn li ser penabertî, di penabertiyê de bandora derûnî li ser jinan. Ez bawerim ji me zêdetir kes qasî me nikare viya fêm bike û bîne ser ziman. Wekî Wargeha Mexmûr, penaberî ne qeder e, polîtîkayekî taybet yan hêzên desthilatdar li ser xakên dewlemend û çandên bi kokê qedîm dide meşandin. 2022 an de 2411 kes, di sala 2023 an de 3129 kes û di sala 2024 an de 185 kes bi giştî 29063 kes di van deryan spî de mirine. Divê em wek jin di vê derê de, em wek jin pêşengtî ji vê şoreşê re em ê dikîn û em wek jin hêza xwe di nav wargeha xwe de, em xwedî şehîdê xwe de re bikevîn. Armanca ji xwe şerê taybet yek jî ew e kes û civakê Yanî di aliyê fikir de yanî bandor li ser fikir û hestên civakê kes bike. Yanî kes ji hebûna wê dûr dixe. Yanî hedefa şerê taybet aslında ji cewher derxistin e. Ji cewher cewherê însan, cewherê civakê tunekirin e, ji holê rakirin e. Çawa her yursa koka xwe şîn dibe, her mirov jî her civak jî ser koka xwe şîn dibe. Dema ji axa xwe qut bê, ji hebûna xwe de aslında qut dibe. Rastî hatin guhertin, dîroka desthilatdarî û dagirkeriyê hate destpêkirin. Cih nema ku destdirêjî li ser bibe. Cihê destê wan negihiştê û hêza wan têrê nekir, jê re gotin hov, şeytan, jinik û xerab û her weke din. Bêbextiya xwe berdewam kirin. Hezkirin me re tîne gel hev. Aslında hezkirin têkiliya mirov û têkiliya cîhanê zindiya hemû aslında xerca wan anîna gel hev e, hevdu girtine yanî hezkirin. Rastî jî dema em dibin bingeha civakê, bingeha avakirina ya zindiya Bingeha wê hezkirin bû ku hezkirin bi jinê re derket ortê, hezkirina jinê berfireh bû, herikbar bû. Jiyanê me rojane bandorî hem ser psîkolojiyê me dikit hem jî ser bedenê me dike. Sereke me got demokrasî xwe rêvebirin e, rêvebirina gel e. Wê demê eger em qala demokrasî dikîn hinek xalên wê yên sereke hene li vê derê. Ew xalên wê sereke destpêkê em ê çawa bi nav bikîn? Weke dibêje di malbata demokratîk de, modêla malbata demokratîk de çi heye? Rêzgirtin, hezkirin, hevaltî, fedekarî, guftogokirin, îradeya hevnaskirin, evane hemû dikevin xala modela malbata demokratîk. Jineolojî bingehê zanista azadiya civaknasiyê ye. Di giştî cîhanê de zanist di pirsgirêkekî heyî yê civaknasiyê de rolekî çareserî naleyse. Di şûna wê pirsgirêka heyî yên civakê kûrtir û girantir dike. Jineolojî xwedî îdiaya ku zanista ku di bin bandoriya desthilatdariyê de ye derbixe û bike mecalê malê civakê. Ango weke alternatîf li hemberî zanista kapîtalîzm ya di bin bandora desthilatdariyê de ye derbikeve pêş û xebatên xwe dimeşîne. Jineolojî ji bo mirovahiyê ku di tarîtiyê de winda bûye derxistina ronahiyê ye. Jineolojiya Mexmûrê armanc û hedefên girîng wek lêkolîn, sempozyûm, komxebat, perwerde û konferansan li dar dixe. Di vê çarçoveyê de di dîroka 23 24 ê Tebaxa 2024 an konferansa yekemîn a Jineolojiya Mexmûrê bi şîraa bi rêxistinkirina hestê jin û jinbûyînê em ê jiyan ji dagirkeriya zanista desthiladaran rizgar bikin pêk hat. Di vê konferansa zanistî de bi pênc sernavan mijar hatin destgirtin û nîqaşkirin. Sernavên ku hatin destgirtin wiha ne. Mijara yekem. Yek, Bandoriya sosyopsîkolojîk a koçberiya Dara Zorê li ser jinê çi ne hate nîqaşkirin. Di vê mijarê de di bin sernavê bandoriya deronî, rastiyên wargehê penaberan ya dîrokî, armancên desthiladaran ji penaberiyê, bandoriyên şerê taybet û penaberiyê li ser jin û jinên ciwan û rê û rêbazên tekoşînê li hemberî penaberiyê hate nîqaşkirin. Mijara duwem. Mafê me çi ne, em çend dizanin, çend pêk tînin. Di vê mijarê de bandora zayendperestî, zewaca temenê biçûk, pirjinî, hemû şêwazên tundiyê li hemberî jinê û çanda eşîrtî, her wiha li hemberî van kiryaran û hişmendiyê ku jinê kole dike rê û rêbazên tekoşînê çi ne, hatin destgirtin û nîqaşkirin. Di encama nîqaşan girêdayî mijarê hat kirin û derbarê zagonên jinên Mexmûrê de çiqas dizanin de nivîs hat xwendin. Mijara sêyemîn. Sê, Hişmendiya zayendî û hezkirina zayendî. Di vê mijarê de li ser rola jin ya di siyasetê de, rewşa jin di qadên civakî de li ser zayend zayendperestî nivîs hat xwendin. Di beşa jin û siyasetê de ekolojî hate nirxandin. Rojane êriş li ser me çêdibin. Em em wane çawa dest digrîn? Rêzefilîm me çiqasî bandor dike? Di kîjan rêjeyê de ketine nava jiyana me? Hemû rêzefilîm û reklamên tên amadekirin û pêşkêşkirin bi armanca biçûkxistina jin wekî ya dixapîne, pêlan dike, îxanet dike tê dayîn naskirin. Mijara çaremîn. Dahûrandina sosyolojîk a dîroka ya çanda botanî a bi kilaman. Di vê mijarê de koma Meryem Xan bi stranên dengbêjiyê hem stran hem jî serpêhatiyên wan stranan vegotin. Hat gotin ku çend çand zîhniyeta civakê îfade dike. Di heman demê de çand nasnameya civakê ye jî. Mijara pêncemîn. Pênc stûnên demokratîkbûyîna malbatê di vir de dibin sernavên rola jin, zilam, zarok û temendaran pirsa gelo malbat dikare were demokratîkkirin an na û di nav û di pêkhatina çanda neolotîk de rola perwerde çi ye nîqaş pêş ket. Biryarên ku di konferansê de hatîn girtin. Yek, Hevpeymanekî me li gorî malbata demokratîk çê bibe. Modela malbata demokratîk divê çawa bê divê somuttir bibe. Divê malbat bê guhertin û demokratîkkirin. Zewac jî yê li ser çi esasê pêk were li gorî wê pîvan hebin. Jinek ciwan bixwazibe bizewice divê di aliyê aborî de zemînekî xwe hebe û ku bikaribe xwe li ser piyan bihêle weke şert were danîn. Sê, Ji bo karanîna berhemên plastîk kampanyayekî were dayîn. Silav û rêz Komîteya Jineolojî ya Mexmûrê 24 ê heyva 8 2024.